من سەفاژۆر من سەفاژێر من سەفاژۆر من سەفاژێر چییە ڕۆژهلات چییە باژارێ تلتەمر بە 15 کیلۆمتر دکەڤن سەر یا ئەمفیر یا گەودەڕق شتلتەمر دەڕق قامشلو پێکهاتیە من سەفاژێر ملەتێ کوردن ji çar eşîrane çar pênc eşîrane ji morîka tê hin mîrxaniyane çayînê şêxanin omerîne min sefa jor pêkhatî wê ji Kurd û Ereb in mîrxaniya tê hene û Ereb şerabî tê hene xelkê mensef xwe li ser çandiniyê û xwedîkirina pez-xwedî dikin ji ber ku menteqek çiyayî keviriyê xwe ser vê xwedî dikin mensef navê hatiye dema ku kalkême û çar pênc ixtiyarê gund ji van eşîreyên anîn ziman hatibûn bîr kolan destpêkê de erdgirtin bîr kolan kevirekî girover li cem wan derket û navê mensefê lêkirin wek mensef û navê ma mensef servî esasî navê bû mensef her wer mensef jî her du mensef jî wek bajarê din ji bajarokê Sûrî di feqîriya xorta derbas dibe ji ber ku divê krîza Sûrî de xorteyê gelek devşêberdan berê xwe dan bajara dan Kurdistanê dan Tirka û nisbek xort jî berê xwe daye Ewropa xortê gelekî kêm bûne xebat simbû.